Selamu aleykum cenabê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê. Hizar silav ji te re. Gencekî têgehîştî, aîlekî rêzdar. Ewro umêda me bi te ye. Tu ku tu tiştekî ji bo miletê Kurdê feqîr bikey. Edaletekî bêxiye welatê me de. Cenabê Serokwezîr zor tişt min hene bêjme te. Bes tiştê li hemiya giringtir ewro ege tu berê xwe bideyê nahiya Sîdeka na mezintirîn nahiye ye li Kurdistanê. Digel bajêrê Dihokê bi yek car bûye nahiye. Heta par jî nahiya Sîdeka layekî cadawey qîr bû layek qur bû. Cenabê Serokwezîr li zemanê hikûmeta Iraqê çunkî nahya Sîdeka ketiye hudûdê Iraqê we Îranê we Tirkiya digotina wan cehş yanî ew ê dî muxerrib tiştek bi wan nedikirin. Noke jî 26 27 sala hikûmeta Kurdistanê hikûmet ket bayê 27 filisa bo nahya Sîdeka nehatiye kirin. Her midîr nahiyekî nav nevêrê yê hati cihê tedrîbê ye. Cenabê Serokwezîr. Midîr nahiyet me gehê nevêrê tedrîbê ji me re bikin. Her midahê nahiyek teîn bît deybête nahiya sîdeka xwe fêr ket. Midîr nahiyê nokeyê me. Midîr nahiyê nokeyê me cenabê serokwezîr bayê 5 filisa û bo me nekiriye. İlla li fitna û fesadiyê ye. Xelkî têk berdet. Xob sahibê memlîket dizanît. Mirovekî 40 mudîriyetê nizanît. Ricayê dikeyn zelamekê bo me binêre ku qedrê xelkê bizanît, ku sulhê bêxite beyna xelkê, ku islahê biket, ku li mudîriyetê bi rêweberatiyê tiştekî bizanît cenabê serokwezîr. Li nahiya Sîdeka baştirîn xelk rûdinên cenabê serokwezîr. Li eşîreta ez ê navgerayê me li sê çar pênc eşîret li vêrê dijîn. Li wan eşîreta muhacirê tê de, şêxzadeyê tê de û her wiha eşîrê dîjê tê de cenabê serokwezîr. Hêviya me ew e cenabê serokwezîr trumbêle di alemê ew ê dikin ziraetê dikin li wan rêka hemû parçe parçe bûn. Dê çî 10 kîloyê tamata firoşît dê 10,000 li heqê trumbêla xwe de. Hêvîdar im peyama min bigehîte te û ez zanim dê gehît jî. Û hêvîdar im Bi dilekî pak lijneyekê binêre tiştekê bo ehlê ne mentiqa Sîdeka bikey. Ez li dinyayê zor geriyam cenabê serokwezîr. Bawer ke li ehlê wê mentiqê, mentiqa Sîdeka li hemû eşîreta jî çêtir min li wan nedît. Musteheq in cenabê serokwezîr. Em ew robeyn tiştekê ji bo miletê nahya Sîdeka bikeyn hem xêr e. Hem minnet e ji bo te cenabê serokwezîr. Ez hêvîdar im Xwedê te biparêzît li her eciziyek û nexweşiyekî tu tê de be û Xwedê alîkariyê te bike bo islaha welatê me. Em gelek memnûnê te ne. Esselamu aleykum ve rahmetullah.